Demake dirêj e li ser kêmnûçe nîqaş hebû. Kêmnûçe 2026 ê çi bûwe? Ya 2025 22,200 panot bû. Lê du diyar kir wezîr got ki me kêmnûçe karkera kir 28,750 panot. Belê ew cara yekem e ki kêmnûçe di bin sînorê birçîbûnê de ma. Sînorê birçîbûnê çi ye? Îro sînorê birçîbûnê 29,800 panot e. Tenê karkerek du zarokê xwe bi hevsera xwe ve yanê çar kes mehekê tenê mesrefê wan ê mitfaq heye. Karkerek bi malbata xwe mesrefê em bên perwerdeyê tune, ê tenduristiyê tune, ê çûyîn hatinê tune, ê kirê tune tenê mitfaqê heye. Ew jî di bin sînorê birçîbûnê de maye, ew ê çito jiyana xwe berdewam bike ne mumkun e. Banga Partiya Komünîstî Kurdistan ev e, hûn baş dizanin ki maf nê dayîn, maf bi têkoşînê tê istandin ji bo wê karker, teqawût û cotkarê biçûk bi hev re eger hûn têkoşîna xwe pêk bînin hûn ê mafê xwe bistînin. Zor spas.